Niha jî me li stûdyê mêvandariya hunermend Şevger Hovik kiriye. Mamoste Şevger bi xêr hatî beriya hemû tiştekî. Eger tu destpêkê de behsa xelatkirina xwe bikî ev yekê duê jî ew pirtûkên ku te çap kirine heft in eger neşaş bim helbestên ku te çap kirine heft in. Eger tu li bi kurtî behsa wan bikî kerem ke. Gelekî spas bê vexwendina we weke ark spasiya we dikim. Gelek spas. Ez weke endamekî we dibînim. Ez dema korona ketim eva 50 salî 51 salî nav strana Kurdî de min gelektir stran da pêş. Lê helbet min hozan û helbest dinivîsand û 26 heft hunermenda helbestê min gotine. Lê ez giham korona tedî ez ketim mirinê û we jî behs kir û qenatên Kurdî. Vêce ez filitîm xêra we û diayê camê re ez îde ket serê min de min got Xwedê ez miriba me ew qa berhemê min diçû. Hema min derî li xwe girt salekê li Swêd çendî celte jî hatine min lê min karîbû ez 11 12 dîwanê xwe ji helbestê xwe yê kevin paqij bikim û berhev bikim û ez bikime kitêb. Ez hatim herêmê ev sê Yani mamoste li vê derê berî ku der behsa herêmê bikin yani beriya niha ev helbestê te amade bûn cem te bes te kom kirin yani kom kirin. Heftê ev helbest gotine û nivîsandine û helbestvan im berî lê stranê xwe da pêş. Belê. Vêce min rabû min paqijîk ji van helbesta re kir yê ku min karîbû wa bikime kitêb û yê dî min hiştin. Min karî ez hatibûm mebesta ku ez 11 dîwana bike çap bikim lê ber hinek egerî ez bilez divegerime Swêd min rabû heft derxistin ya al û dewlet ev nayê ya ku min tê de daniye ihdaa wê yanî diyariyayê bo cenabê serok û Rihê şehîdên Kurdistanê û dayik û bavê xwe, al û dewlet û derdên kevin û dara mirada û birîn û xewna azadiyê û niha xwîn nabê av yanî çendekê dî yanî heft min. Evê ku min her navê a xwendin di nûçeyê de ew hemû hatine çapkirin. Belê. Ew belav bûne. Yê ku mane te çap nekirine bi latînî nivîsandine latîniyê girtine şaş. Latînî ne siba siba ew jî xilas dibin duwe dîne. Xewna navê çi ye? Xwîn nabê av a. Belê. Baş e mamoste, gotina te ji cemawerê te re ew kesên ku guhdarê dengê te dikin û şevger hovika ku hunermend name te ji wan re çi ye? Wek hunermend huner namek e yanî û helbest jî helbest jî her du name namek e yanî ez wekû tê naskirin jiyana min 47 sal ez endamê partî û heta ez gihama mekteb siyasî Partiya Demokrat û ez kurê partî me û ez berzanîkî ji dil im yanî dengê berzaniyetê me di strana xwe de ji zaroktiya xwe ji heftê û heta digihê niha û ez ê he berdewam bim. Nama min tim û dayê min di cerga Be'sê de her min gotiye welatê min maye bin destê koledar û min bedelê wê jî daye ji wezîfa Sûriyê ez hatime avêtin û ji binî li min qedexe kirine û ez 1985 ser tepê mesreha Koma Narîn wekû berpirsekî wê di warê hunerî bûm ez hatime girtin 1987 de jî Newroza Kêşikê bo strana Nemir Îdrîs Berzanî ez salekê û sê heyva ketime hepsê û ji bo strana Kobanî jî min gotiye rabe li ser xwe Kobanê navê erebî li bejn û bala te nayê ez dîsê jî ketime hepsê û gelek carê dî lê ji we qen hepsa jî pîstir ew bû ku reva min a Ewropa exlebê ji ber PKK'ê bû eva ku we qenser ketiye laşê Rojavayê Kurdistan dî. Gelek spas ji bo hunermend Şevger Hovik ku tu min re bûyî gelek spas mamoste. Gelekî spas bo jî.